Bi sedê care pîlan li ser xelkê me tê kirin, li ser Êzidiyê Çiyayê Şingalê xaseten ev pîlan ji nehê cotmehê heta roja îro jî belkî dinya hemû zanê îro yanî ev tîfaqê hatî çêkirin jî bi rastî îro ne li xizmeta xelkê Şingalê de ye. Rast e gelek însan ew însanê girêdayî hinek cî ye dibêjin tiştê herê baş ev îtîfaqî ye lê mixabinî ve bi rastî Îro ev tifaqê hatî çêkirin tiştê herê xeter e ser însanê me ê îro li Şingalê de. Ew jî ferman e fermanê notka. Bi rastî îro heke asayîşa Êzidxanê bêjin ji cihê xwe derkevin û wan qebûl nekin yanî bi rastî îro xeteriya hera mezin ser xelkê me yê Şingalê ye. Yanî ev pîlanê tên çêkirin jî weka ev ez bêjim te ev mecalisê Îro dîsa bi ziddê Êzidîya tê çêkirin. Ev mecalisê berî çend roj e. Ew jî ew jî pîlaneke dewleta Tirk û dewleta ez bêjim te hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê ev jî pîlaneke û ew pîlan jî MÎTê Tirka îstixbaratê Parastina ez bêjim te QDP û îstixbaratê ez bêjim te hikûmeta Iraqê her sê jêke cihê xwe li vê tifaqiyê de li vê meclisê de girt. Ev meclis de ez bêjim navê Êzidiyê Şingalê ele bêçekim navê mezinê Şingalê belkî Çêl Muxtar jî ew jî ev jî pîlanek bû ser Êzidiya tê meşandin. Doh jî miletê me baş zanibê ew çûne bi dijminê ê Êzidiya rûniştine, ew însanê ferman li ser serê Êzidiya rakirî çûn û bi wan re rûniştin weka Micêwir ez bêjim te Micêwirê ê Şerfidîn ê dih min doh pê re dîsa bi Qadir Qeçex, Qadir Qeçex jî heta gotinê di xwe de got Şingar emniyeta wê nîne lazim e em çin Şingal careka du biparêzin mana wê em karibin dîsa dibêjî em karibin vegerin wan însana û însanê ê li ber xwe dayî em wan însana tune bikin ew însanê nehêlayî DAIŞ Êzidiya xilas bikin wan însana careka din tune bikin. Îro em jî banga me ji miletê me re, banga me ji însanê berxwedê re hene li xwe xwedî derkevin, li Şingalê xwedî derkevin, pêşiya van fermana û van pîlana bigirin. Belê, bi rastî banga me ji ciwanên me re, çalakvanên me re em vê berxwedaniya wan em pîroz dikin. Belkî îro ev heye em em derbasî nêv çalakvana bûn em jî Weke însanê Êzidî em jî bi miletê xwe re, em jî bi hêza xwe re, em jî bi asayîşa Êzidxan re em karibin asayîşa me li cihê xwe de bimîne, em dengê xwe bigihînin her însanekî berxwedêr îro li vê van çalakiya xwedî derkeve û çalakiyê xwe em karibin bi hezaran em kom bikin li navendê di asayîşê de li pêşiya însanê îro ev komple çêkiriye em karibin pêşiya wan bigirin.